Tu cara nabêjî dêla ez dê qit'ekê bi xwe kirim, xaniyekê li dîv dilê xwe ava kem. Xaniyê me pê çi nebît heke em gelek hez dikin. Heke me pê çêbû em netidin hêre. Xwedê me pê çêbû berî 5 sala dil hêre çi. Ma kî çê her sal bê me te ezabê wê rojê min birî wextê heway noylîn hovetî û tangovê erda esmana boran tot wî hirrey. Em çîna sebûnê heta saet 12 heta çarê qilîş em şûnê noylînê xwe zat dikeyne ve. Ma çi xweşî têrê heye. Li vêrê em tiştekî bêjîn eger xaniyê min sab be bo mîsal baran gelekî ya têtin vî haletî de ez ê hizra çi kem? Bînin ez ê hizra hindê kem ama pitir sopa hilkem yan xaniyê xwe gerimtir lê bikem. Lê dibîtin gelekên dîtir wekî biraderê dibêjîtin dibîtin yê li banî Yê laylonî careka dîtir çê diketin da avil eyalê wî neketin. Hema ezabo me ye wextê aha bîte zistan ko kengî dê bixwin oylûn keyn. Jo tu vêt sad û tiştek ginî ket axê bes meydanê ne bes ser çîko. Bije bije Hindek cara hindek cara pa Xwedê mezin e hindek cara te dît baran li wextekî hat bît wextê baranê nîne. Na na mun ez me te eve berî berî 10 15 roj pitir em noylûn kirî me got heke boron bêt hem odê te xorê dê. Em wan lebîn eyba eyolê me bin çû derve. Tiştê me ximî pîj bû. Xwedê sehel ket. Memnun sabir. Em her bên dê tabu keyn û dê tabu keyn û ka çil jî diye diyar niye. Yani dibêjim ez kirin nîne. Xaniyê we yan tu kirêdar î? Xaniyê me bi xwe ye. Yê hewa ye? Belê. Tamam. Çend xurfe ye? Du xurfe ne. Sabe an axe? Axe. Axe. Hîn çend laylonî dikirin her sal? Xwedê hinde cara bahê sada hinde ca bahê wereqekê û têra me salê jî nakin. Yani dubare çêdikin? Erê bi Xwedê gela sala dubare. Gela sala jî yê me yê nizm e, heywan têne ser, bizin têne ser, dirînin. Bizin jî li vê rê tên mane? Erê wela pazî xwe dan dikin, tiştê wesa û arîşa me jî şare e û me çi xweşî nîne li vê rê û. Ev e eger em vî taxê xirê bêjîn, xir taxî bêjîn çend xaniyê axê ne? Yanî çend yê axê ne, çend yê sabê ne? Xwedê hemî axin nahêlin xwe êk rêzekê dan te ser. Salekê me gorî tê me şikest bî. Hema da hew bî me zelama bi ser me dayêtin. Zelamê min û babê min çê dikirin şirte hatin zelamê min bir sera ku bes bi xwe me lîre kiriye li nav fira nahêlin. Nahêlin ne mirov bi xwe şarekî ne mirov hema çi biketin. Vê gavkê mirov bi xwe rêzekê pavê te ser dê ne mirovî. Û hat nû çûnit we teksî çawa ye? Xwedê teksî az gela ca çim erzaqê Xwedê wekîle dê ser şarî bim ihtimale deh teksîya rast tînim heta yek erzaqê me tînîtin. Îca li vê rê xwe jinik jî wekî zalama şol dikin. Here wela wekî zalama herê kil berê xwe hema zalamê me şol nakin jinik bi xwe erzaqê xwe tînin. Gaza me dimîn te li wê re henê hinde cara sal bi sal dimîn te li wê rê. Xazê bi xwedê qinîne ne dê girêlkîn biçîkin heta em tînîn me çi xweşî li vêrê nîne bes hema mecbûrî ye û herêkê bi reko eyalî hay hema bi xwe diqetînîtin. Memnûn bû te. Li ser çav hatim xêr û selamet em hîvî dikîn harîkariyekê bo me bikin û em jî her şe'bê wan în xelkê wan în me bi hezarata şehîdê dayîn bo rojekê ku em jî pîçekê azad bijîn. Me jî mafek hebît ne hema bo xwedanê di îmara bît û Û bo mesûla bît û feqîrê Wî neçûne hilbijartina? Çawa em neçûne ma em ne Kurd în? Ava serê teqrîben not û 89 min ê ova kirî heta vê govkê. Yanî heta nû ket gote me tasmîm, tasmîm we xelet e û tasmîm, tasmîm, tasmîma Almanî. Ev bû tasmîma Almanî hat. Yanî gelek wekî Müdîr Beledî Sedo Şêrwan û Esman Tar Hemzanî û gelek gote me tasmîm xilas bû, safî bû. Berî fetrekê Ezman ser li axiftin radyo pêşembê, min telefonoyî kir min gotê Seydo ku ma ne bes e, madem bin teslîm hatî. Piştî hingê ewî ewî gote min rast e teslîm hatî. Ew bû Seydoyê Şewket li îdo êrûj bi xwe rûrêkê me lîqal ge alemê pê dikir ka çi mişkile ne çi mişkile nînin. Ewî gotî çi behsê tabû çi tişta nîne. Min gotê pa çi Ezman Tahir Hemzon ya hû gotî henî. Ez xwe min telefon gel axift wisa. Bêje nûke tu biçe dev Şewketî ew tiştekî dibêjit. Here dev Ezmanî tiştekî dibêjit. Ew dibê tabi'ê min nîne ew dibê tabi'ê min nîne. Ev qewra du hizorê derketî kak Mesûd Borzanî û li gel Nêçîvan Borzanî. Gotbî naçê bi sala du hizorê pêhel tecawiz li mihafizê bimînit. Baf mantaqa hişta hemî tecawuz. Hemî tecawuzin heta vê gavkê. Ew bû ew qerar pîçekê elasas ya nivandî. Ev qewra sala du hizorê kak Mesûd Barzanî Nêçîvan Barzanî ya sadir kirî ya derketî yan negehişte mihafiza Duhokê. Negehiştiye. Hemû li mesîfê ew wextana de gotin û derbas nebû. Belê piştî hingê Sedê Temer gotî qerara gehiştî û ya mewcûd e em ê tayê hêdmayne pêviya textîta Almanî ve. Tu kelvêrê xanî hemî. Êkî xare, êkî tewalêt nîne, êkî hemam nîne. Em bi rêkê ta dîn wênegirî gotî were tu çûye hewşa malekê de. Anku çi mala kamil li vêre nîne, xaniyê dirist qit'e nîne. Nohêlin Sedo nohêlin. Rast e temam e. Sedoyê Şewket bernamekî rînta xorê sîngî wî vekiriye bo alemekê ew dirist e axivit yanî dirist e. Û Tahir Hemzonî, Osman Tahir Hemzonî ew jî her wesa radiyê. Bes heke tu muracaa wan bikî ev tişte nîne. Hosa biraderiyê diyar diketin, berpirsêt me li ragihandinê û li televîzyonê û mêzgerta û radyo, televîzyon û heta dimayîkê bi nîva dilê xelkî ditaxivin. Lê dema xelk çîtin seredana van berpirsa diketin, her wekî biraderî gotî, sihbeteka dîtir e û kesekê dîtir e û axifneka dîtir e. Gelek zehmet, gelek zehmet. Yanî heta wereqe da min bo 250 bilûka. Yanî yanî wel min hot dimoy ez oxir roj çûma wereqa xwe ez do dirînim. Ê bira çanî baş î? Ka da ez cihê xwe xweş kem. Ê tu baş î bira? Xweş e bira, tişta rast bî. Ev e bo kengî ye finane ye çawa ye? Ev finane bo kengî ye? Di ev finane hemû bo vê gavê ye jî. Bo vê gavê? Tu rojê rojane nanî çêdike yan izbuane çawa ye? Sê çar rojeka carekê bira. Û çendê? Xwedê hemû car zanîte. Bijayê xweş e ne xweş e? Xweş ye firnê. Ev e xweştir e? Belê ye. Ka da biceribînîn jî. Ê xanî rastê. Ka wê jî ew dî ka? Cana sojî jî. Ew çê bû? Eh. Bira xanî hewa axe yan jî saba? Mamo tu dibînî oxe bira. Ev ê miqabil hewa mane? Belê belê. Tamam. Û we karê zivistanê kiriye? Xwedê me lolîn kirîne vê govê. Leylon? We bayê çendê leylonê xistiye? Bayê du sadon e, sê sadon e. Û babê eyalî çi şûr diket? Amil e. Amil. Belê. Û we çend zarok hene? Heft heştekî. Çi bêjim? Xanî hewa dilopana ket yan çawa? Hema bira dilopot kedin, hema her sal corekî dilopot kedin. Her çend e bîtin di vî bernameyî de hindek sihbetê di me ne dixweş bûyne yan jî dilê hindeka pê êşa bîtin, lê digel hindê jî eger tu bê seredana vê re bikey dê dilê te mîn te bi gelek tişta ve, lê digel hindê jî hindek tiştiyên heyîn mirovî hêvî têxin, mirovî emel têxin. Hindek tiştiyê li vêrê hey li hindek cihên dîtir nîne. Ew dilfirehî û keyfxweşiya li dev zarokên vêre, li dev xatînên vêre hey, bîtin li hindek cihên dîtir nînin. Xweş xwe nagirin silav kene te, lê li vêre cîhaneka dîtir e. Nimûne li vêre çêkirina nanî û xwarina nanê germ rastî jî tiştekê can e. Ji ber hindê pêdivî ye Giringî bi vî taxî bihête dan û ya pêtivî bo vî xelkî bihête kirin, bigire ji her tiştekî, rêk, bijîn şari, kehreb, her tiştekê pêdivî dibîtin bo vî xelkî bihête kirin. Hêvîdarîn mêvanê sivik bîn û zivistan bi xweşî û silametî li ser hemî xelkî de bihêtin. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda alîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.